Suala kintir bû, spasiya te dikim. Wê bersivam jî bawer dikim wê hinekî kintir be. Niha ev cihên ku te gotî gilkî giring in bi rastî di pirsa Sûriyê bi giştî de. Her wiha hem weke hêzên navnetewî hem weke hêzên herêmî gelek giringiya we heye. Yê me jî danûstandina me bi va hêza re yan jî xwestina me ji va hêza ne li ser bingehekî sentîmental yan hijêkirin yan kêfxweşî ne ser wî esasî ye, ser esasekî berjewendiya ye, ser esasekî siyasî ye û em sê tişta sereke dibînin ji bo ku em têkiliyê xwe bi vara yan jî xwestinê xwe bi vara bikine çarçovekê de. Yek jê çawa li şoreşa Sûrî dimeyzênin. Yanî helwesta va hêza ji şoreşa Sûrî re çi ye? Ev nav bi nisbet me gelkî giring e ji ber ku em bi xwe weke Encûmena Kurdî em beşek in ji şoreşa Sûrî, ji roja pêşî de jî em li aliyê miletê Sûrî sekinîne li hember rejîmê. Ya di dua ev hêz bi xwe yanî sîstemeke çawa dixwazin li Sûriye û taybet di pirsa Kurdî de çilo difikirin. Yanî ew jî bo me giring e em çi ji wan bixwazin. Ser va esasa xwestinê me ji wan e. Ya sisiya dîtina me weke encûmen dîtina me yî siyasî, fikrî em Sûriyeke çawa dixwazin, em ji bo yî Kurda çawa dixwazin. Ême bi nisbet Sûriya em Sûriyeke demokrat, pir alî, sekularîst, federal em Sûriyeke bi kurtî bi vî rengî dixwazin û belkî hinekî ser mesela federaliyê birêz profesor li vê derê got Tirkiya li dija ne bi tenê Tirkiya bi rastî gelek jî ne bi dilê wa ye. Lê me em mesela federaliyê dixwazim hindikî behs bikim em ne bi tenê di weke perspektîva Kurda de lê dibeyzênin. Rast em dizanin sibehê federalîk li Sûriya çêbibê di berjewendiyê miletê Kurd de ye li wê dê lê bi texmîna me di berjewendiyê miletê Sûrî bi giştî de ye. Ji ber ku miletê yanî civata Sûrî civateke pir ola, pir netewa û em hemû dizanin hemû civatên bi vî rengî, dewletên bi vî rengî çareseriya herî baş jê re ku dewleteke federal were avakirin û desthilat were dabeşkirin. Na em ji Sûriya çi dixwazin? Ême esas ji roja pêşî de weke min gotî em beşek in ji şoreşa Sûrî, em li dijî vê rejîmê ne, ji ber wê jî xwestina me hergav ew bû ku guhertineke cewherî di bingeha vê rejîmê de çêbibe û ji ber wê jî em nabînin ku di nav me û rejîmê de zimanekî hevbeş heye yan jî deverek heye ku em lê bigin ev. Em bi tenê di çarçova danûstandinê Cinêv de yê ku bi serpereştiya hêzên navnetewî ye, em di wir de nûnertîke me heye, desteya danûstandinê ye, em di wir de bi rejîmê re danûstandinê dikin. Û heta niha jî hûn tev de dizanin li wê dê xitimandinek çêbûye. Sedemê wê rejîm ne amade ye xwe biguherê. Ne amade ye tiştekî qebûl bike ber û guhertinê ve heta. Ti rejîm baş dizanê, rejîmeke dîktator bi sala, bi dehê sala hakim bûye, sîstemek vî rengî ava kiriye, dizanê gaveke biçûk ber û demokratiyetê bi mana hêriftina wê tê. Ji ber wê jî we dît Cunêv neçû pêş. Em di wir de yanî weke min gotî xwestina me li seranserî Sûriyê em tiştekî wilo cidî nabînin. Bi nisbet pirsa Kurdî gelo rejîm amade ye tiştekî guhertinekê bike di pirsa Kurdî de? Bi rastî em weke encûmen di wê de jî nebahwer in. Û heta tecrîbe heye PYD ku bi xwe yek ji wayê nêzîkî rejîmê bû, bi rejîmê re danûstandin vê pêla dawî kir, rejîmê qet tiştek nedawa. Yanî ne bi ti awayê jî gotin goya herî ya herî zêde ji we re ku em hinek meselê îdarî ûn ûn yanî îdara xwe mehellî bika çi rengî tiştek nedawa were hasil. Ji ber wê jî em bawer nakin rejîm amade bê tiştekî di pirsa kurdî de jî bike. Bi nisbet Tirkiya rastî yê me ji roja pêşî de wek em gotî beşek ji rikberiya siyasî Sûrî têkiliyê me bi Tirkiye re gelkî baş bûn û li gor me jî me ti berjewendî nedîtin dijminatiya Tirkiye de. Tirkiye ji roja pêşî de jî piştgiriya şoreşa Sûrî kir. Li gor me ew jî qezenceke siyasî bû. Û em dibînin dewleteke herêmî gelkî giring e Tirkiye. Ji belkî giringtirîn dewleta di krîza Sûriya de. Sînorekî dirêj heye û ew sînor ne bi tenê bi Sûriya bi giştî re bi taybet bi me Kurda re. Ji ber wê jî yê me bi rastî ji roja pêşî de me xwestiye ji Tirkiya got karibê danûstandin di nav me wa de li ser bingehekî weke modêla Kurdistana Iraqê. Yanî ji sala 91ê û vir ve belkî di serî de newlo bû lê di vê dawiyê de têkiliyeke gelkî baş di nav Tirkiye û herêmê de çêbû ser esasê rêzgirtina her du terefa û berjewendiyên her du terefa. Ême jî weke Kurdê Sûriya em dibînin carekî dî gereke bi vî rengî danûstandin bê kirin bi Tirkiye re, rêzgirtin li hevdu û berjewendiyê her du terefa wir neparastin. Û em her gav jî me ji ware got yanî wextekî hinek danûstandinê yan jî deklerasyon û anonsê berpirsên Tirkî çêdibûn bi giştî behsa Kurda dikirin lê ew xwe behsa PYD dikirin. Yanî me gotiye wa di nav Kurda û PYD de divê cudabûnek hebe. Hûn nikarin li Kurda hemû ameyzên bi vî rengê hene. Lazim e hûn mafê Kurda 100% piştgir bin ji mafê Kurda re di Sûriya de. Weke ku hûn di mesela Sûrî de we piştgiriya şoreşa Sûrî kiriye hûn dixwazin ev desthilat were guhertin. Divê pêwîst e bi nisbet Kurda jî helwesteke wê pozîtîv hebe. Tiştê ji me re dihate gotin hergav êma em bi mafê Kurda re ne li ser bingeha bêçawa miletê Sûrî li hevdû dike. Em xwe tevlî nakin hûn çi rengî hûn tifaq dikin em ê piştgiriya we dikin. Bêguman me ji warê jî gotiye û em niha jî ji ware dibêjin û em ji wa dixwazin jî di mesela Sûrî de jî ne hêzekî li hember hêzekî yanî hêzekî giringtir bibînin ji hêzekî. Ew jî bi nisbet Tirkiya ne baş e. Yanî di aliyê îdeolojî de belkî nêzîkî hinek hêzên rikberiya siyasî Sûrî bê. Bes pêwîst e ne bi vî rengî teamulê bi yanî bi giştî bi rikberiya siyasî Sûrî re. Bi nisbet Efrînê li gor me bi rastî Efrîn yek ji herêmê gelkî giring e ku niha îro Tirkiye desthilat e li wê derê û me her ji ware gotiye bi vî şêweyî gelkî xirab diçe. Ev hêzên çekdar ku îro li wê derê ne gelek xirabiya li hember miletê me dikin li wê derê. Miletê me tehdêt xwe ji girtinê bê, ji lêdanê bê, ji revandinê bê gelek tiştê xirab li wir têne kirin. Pêwîst e Tirkiye li wê derê roleke bi vî rengî baştir bistêne. Nabê çavê xwe ji va tiştê ku têne kirin di Efrînê de hege weke min gotî weke bi erebî dibêjin întîhakat yan jî heta anîna xelkekî dî ji devereke dî ku li Efrînê bi cih bike ev na hemû ne di berjewendiyê Tirkiye de ne di berjewendiyê kesî de ne ji ber ku talî Efrîn herêmeke ji ser Sûriya tê hesabkirin wê li Sûriya vegerê. Yanî tu nikarî ne tarîx û ne coğrafya tu nikarî biguherî. Lê weke min gotî em Tirkiye dewleteke giring dibînin û em dixwazin bêgoman her gav têkiliyê me bi wara baş bin. Bi nisbet Washington, Washington bi rastî mişkila me herî mezin Washington bû. Birêz Çandar niha tiştek got yanî rast bêje ew mesela got di mehekê de yan çend heftiya de siyaset tê guhertin bi Twitterê birêz Trump. Siyaseta Washington di destpêka şoreşa Sûrî de û heta niha du qonaxa re derbas bûye. Yek jê di qonaxa Obama de kerê bêje pasîvîtêt yanî selbiyet tiştek nedikir. Her tenê gotin bûn û di qonaxa dua de ya Trump de em karin bêjin nezelalî. Yani siyaseta Amerîka hem bi nisbet Sûriye bi giştî. Hem bi nisbet pirsa Kurdî jî ya ku niha îro wekû Rojhilatê Firat lê tê meyzandin ne zelal e. Na em çi ji wa dixwazin? Em dixwazin ku giraniya xwe bidinê da ku li wê herêmê bi rastî îdareka nûtir were avakirin ne bi vî rengê ku niha tê meşandin. Dixwazim hindikî vegerim şoreşa Sûrî wextê rabû bi du gotina rabû. Azadî keramet. Mixabin. Piştî ku bû yanî kete rewşeke çekdarî de û leşkerî de her hêzeke çekdar û leşker deverek yanî kete bin desthilata wê de ne keramet bi xelkê re hiştin ne azadî bi xelkê re hiştin. Ji ber wê jî îro tê xwestin di herêma Rojhilatê Firat de li wir mirov karibe nimûnekî nû ji bo wî Sûriyeke nû nimûnekî peyda bike, demokrat be, pir netew be, rêzgirtin li mafê mirova were girtin. Yanî bi awayekî goti bêje bê wela ev na bi rastî karê bibe alternatîv ji rejîmê re. Ji ber ku rejîmê fêde kir wextê ku ev nimûnê dît dîtin. Her gav karîbû bêjê Ewropa, bêjê Amerîka, bêjê dinyayê alternatîvê min ji min pîstir e. Loma ji Amerîka îro tê xwestin û me ji wan jî xwestiya ku di herêma Rojhilatî Firat de bi taybet di herêma Kurdî de karibe ew nakokiya ku îro hinekî tund dibe di navbera Tirkiya û desthilata ku îro li wir heye em wê wêna rakin. Ne di berjewendiyê kesî de ye îro şerek li herêma Kurdistana Sûriya bê, Rojavayê Kurdistanê yan jî herêma Rojhilatî Firat bi giştî bê, ne di berjewendiyê kesî de ye. Ji ber ku carekî dî penaberî wê zede bê, wê carekî dî wê şerek li wê dê kirin, ti mane jê re nîna. Em bi xurtî ji Amerîka dixwazin û dîtinê me jî bi wan re hebûn. Di vê meseleyê de me got wana em dixwazin hûn roleke pozîtîv di wir de bileyzin ku hûn karibin guhertinekê di vir de bikin ku bibe nimûnek ji bo Sûriya pêşerojê. Nisbet Mosko bi rastî ji derveyî rikberiya siyasî Sûrî bi giştî ême me ti cara me têkiliyê xwe bi Mosko re nebirî. Me dizanîbû Mosko yek ji dewletê giring e. Û belkî giringtirîn dewleta îro di krîza Sûriya de ku karê tesîrê bike û heta niha jî têkiliyê me baş in. Lê em dîsa jî dibêjin ne bi şer pirsa Sûrî çareser dibe. Me ji ware jî me hêvî kiriye ku ne bi wî rengî bê. Ne yanî şoreşa Sûrî weke weke terorîst lê dimeyzêne û ne waye. Yanî me xwestiye ji Moskow ku bi awayekî dî û bi çavekî dî lê meyzêne. Ya dî jî yanî ne hema piştgiriya rejîm e. Ev rejîm nikare yanî rejîm têk çûye bi rastî şer'iyeta xwe winda kiriye. Bi piştgiriya rejîmeke bi vî rengê hana Moskow nikare rewrarke pozîtîv bileyze. Me hêvî heye karibe wê jî helwesta xwe bi awayekî dî biguhere. Û di pirsa kurdî de jî her me xwestiye ji wana ku piştgir bin di pirsa kurdî de. Bi rastî ew jî du qonaxa ve derbas bûye. Yek jê destpêkê de gelekî baş bûn di mesela federaliyê de. Vê taliyê hinekî em nabînin hewqa germ in ku Sûriyeke federal bê. Lê dibêjin em bi mafê Kurda re ne û em hêvî dikin ku sibehî di nivîsa destûra bê ya Sûriya de Moskow piştgir bê ji mafê miletê Kurd di Sûriya de. Bi nisbet Hewlêr, Hewlêr ji roja roj de piştgiriyeke bêsînor hem ji şoreşa Sûrî re bi giştî yanî di aliyê siyasî de hemû serkirdeyên rikberiya siyasî Sûrî li vê derê mêvan bûne. Cenabê Serok dîtina piştgirîka siyasî gelkî xurt ji wan re hebû. Hem jî bi nisbet me weke Kurdistana Sûriya, Rojavayê Kurdistanê li wê derê sê peyman di bin serpereştiya Cenabê Serok xwe de çêbûna. Bêyî ku alî bigirê berûva jî wenayê me em pê hesahan di Hewlêra pêşî de weke tadel me bû. Lê ji ber me dizanîbû ku armanc armanceka bi hişekî netewî hatiye nivîsandin ev peymana hana. Ji ber wê jî me qebûl kir û Hewlêrê bê meyl û ferqî, bêyî ku bêje ev nêzîkî min e, ev dûrî min e, bi hisekî netewî bi rastî karîbû piştgiriya me bike. Û heta niha jî ji xeyrî penaberê me yî li vir, ji xeyrî piştgiriya me yî siyasî, ji xeyrî bi her awayî di warê navnetewî de Hewlêr piştgir e û spasîka zêde em ji we re dikin û em hêvîdar in li ser wê helwesta xwe yî pozîtîv berdewam bin û spas.